Min got em ji we re behsa rewşa koçberan dikin, koçberiya ji Rojavayê Kurdistanê. Pirraniya koçberan çi li Cezayir, çi jî yên ku ji Tirkiyê derbasî Yonanê dibin, bi beleman derbas dibin. Meselen ew ê ku ji Tirkiyê diçin xwe digihînin Yonanê, ji Yonanê min riya koçberiyê carekê ji we re gotibû heta ku xwe digihînin welatekî Ewropa. Lê di navbera Tirkiyê û Yonanê de Çem heye yani derya heye, îce heye yan jî Ege heye. Yên ku ji Cezayirê dixwazin biçin Îspanya derya li wê derê heye ji bajarê Wehran bi rê dikeve. Heta ku bibe havîn pêlên avê bilind in, payîz e, zivistan e, xeter heye. Kaptanê keştiyan Sultan Bekir ku bi xwe xelkê Kobanê ye li Danîmarka dimîne, pisporê vê meselê ye. Ji Rûdawê re dibêje ne tenê dema ku belem Kun dibin yan jî qul dibin dikevin bin avê. Kaptan Sultan Bekir dibêje keştiyên mezin yên 200 metreyan dirêjî dema ku motorên wan radiwestin ew keştî dikare bikeve bin avê. Ji ber wê yekê jî kaptan û karmendên keştiyê bi lez xwe rizgar dikin ji bo ku nekevin bin avê. Behr kî xeter e û kes mebê em betal in, em kanin di bi avê re werin û em e qewînin. Behr quweta tebîa ye, kesek pê nikanê. Baxirê mezin dist mîtro ye, dirêjiyê xwe ku muherrîkat xerab dibin û moce bilind bin, em deşa baxirê dikin. Em deşa baxirê dikin. Lîdelîke meseleyê yanî quwa behrê nehf nake. Tiştên nehf dikine lazim e tu bi xwe re rakî. Fa ku te qerar kirî ku tu kê werî. Ez kesî neseh nakim. 100,000 xeter kesî neseh nakim di avê re were. Lenî ava xeter e. Ji Danîmarka ji bajarê Abnêra Kaptan Sultan Bekir bi awayekî zidî li gel min e. Kaptan dem baş bi xêr hatî. Te li ser sosyal medya dibînim bi rastî dişopînim. Zivistan tê divê koçberên ku dixwazin niyeta wan heye bi gemiyê yan jî beleman derkevin biçin divê çi diqet bikin divê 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 di van rojên ku idî payîz û zivistan e divê çi bikin? Şev baş kelk dibixwîn û spas ji te re û ji tîmê Rûdaw re. Bi Xwedê ez pê tiştekî bêjim ne mersele havîn li zivistan dûm behr çetin e. Lê hema di wextê zivistanê de moc zêde bilind dibin. Lazim moc kêm bibin. Ew mocana jî havînê jî kêm dibin. Dîsa havînê jî xeterî heye. Yani ne bes zivistanê havînê jî xeterî heye. Ji ber vî hawî ez nabim xelkê re werin, ez nabim bên. Bes her yek telefon min dike dibê kaptin em kê behrê werin. Behr dûm xeter e. Dûm xeter e. Lê hema ku tu kê bi behrê werê ye, ez bi hêvî me ku tu wek ku darê herbê, ku tu lazim e eslî hefte re hebin. Ji wan re dibê ew bê jîlê softaj, ew life jacket, ew sutir tin neceb, ew ê li xwe dikin. Ew tişt nehane ew îşaret bidin ku di bi şev mîtora wan xerab bû, ew sekîniyan ku çira bi wan re tune bû. Ev baxîrê mezin, ev baxîrê çûçik nabînin. Yanî Esata kanin lê biqelibin û wana wana xerq bikin kî ev baxîrê mezin ku ehsas bibin li tiştekî qelibiyane. Aha. Mesela ez dixwazim tiştekî bêjim em min bala xwe dayê ku tu di vîdeoyek xwe de behsa êlegan dikî. Yanî divê koçber êlegan xwe kin. Ferq di navbera êlegan de heye kaptan? Ferq heye bes dum êlek gişkî va kanê te înqaz bikê. Aha. Baş e dikare çi qasî te înqaz bike? Mesela êlek 10 saetan dikare te li ser avê bihêle. Yani ez ji bo ku ji bo koçberan ev tişt gelekî girîng in. Mesela koçberekî êlegek li xwe kir. Divê çi êlegê li xwe bike? Ti taybetmendiyê yanî xusûsiyetê wê êlegê hene ku ku 10 saetan koçber li ser avê bihêle? Êlegên çawa ne? Ne hinek hinek teqrîben gişkî jor 10 saetan re te ser avê dêlînin. Aha. 10, 12 heta 24 saeta heta du rojan jî Yani ê minimum 10 saetan te ser avê dêlinin heta ku tu ajinê nizanbî wek ku em bê komên bi ajinê nizanbî ev kane te muhafaza bike ku tu li ser ser avê bimînî. Ê baş e mesela dema ku koçber dikevine gemî ya jî belemê qaçaxcî êlegan didin wan. Çima ev kes dikevine bin avê û dixeniqin di bin avê de? Yani madem êlek dikare 10 saetan wan li ser avê bihêle. Nadne wan. Aha. Nadne wan. Aha. War dê memnu'a em nadne wana. Li Cezayir dê memnu'a em nadne wana. Enê ku were bibînin hikmata Cezayir were bibîne memnu'a. Ev jî tiştine ne memnu'an yanî. Sebî ku milet gî zanibê ev navêr dibê. Wek tu bi xweş îngilîzî zanî dibê life jacket yanî sutret el heyat ne sutret el necet vaya sutret el heyat heyatê te înqaz dike. Tenê êleg lazim e tiştekî din ji xeynî êleg lazim e ku koçber bi xwe re bibin? Ey tişt ku kanibin enî fî hal enî ku em bê gemiya wan xerab bû ew motora wan xerab bû ey tişt kanin pê sînyalekî bişînin pê îşaretekê bişînin ew baxirê mezin wan bibînin. Baş e. Înternet di deryayê de heye di gemiyan de? Di wan beleman de? Înternet, înternet. Meselen dikarin înternetê bi kar bînin yanî di deryayê de, di behrê de dema ku koçber birê dikevin înterneta wan heye dikarin yanî bi kar bînin? Na nikam bi kar bînin ji ber ev înterneta hane ku em di gemê de heye di baxîra de ku li cem heye di terîqê exbar sînaiye de tên ev di xitûtê dîn de tune ne. Înternet di wan de tune ye. Înternet hebe umûrê wan qolayê ye. Kanin locationê xwe bişînin, mewqeê xwe bişînin, înqaz li kê derê be kanin bi wan gên. Bes mexabin lê înternet tune ye. Ku ji miya îqlîmiye 12 nautical mile ku derbas dibin înternet tune ye. Aha. Tiştekî din meselen çi dibin sebeb tenê pêl in, mewc in ku dibin sebeb ew belem bikevin bin avê yan jî sebebeke din heye? Giraniya meselen koçberan e yan jî tiştekî din e ku belem dikeve bin avê û xelk jî tê de dixeniqin di bin avê de. Yek jê belem, yek jê em bê emwac in. Erê. Ê didiyan jî gelek milet lê dikin. Yani gelek milet lê dikin. Ev gemî mezin yani hesabat ev stability istiqrar istiqrarê gemî ê baxîrê ev hesabat ne pir deqîq in. Berî ku ev gemî birêkeve ev gemiya mezin em va hesabatê deqîq dikin. Lê wana milet pir lê dikin. Yani em bê va va belema ku 5 5 heban ra dike ew ne 15 heban rê ra dikin. Ev 15 hebana ku bes xwe bileqînin teqle dibe. Ê didiyan mîtora wan xerab bibe. Ê sisiyan va tiştê tewrî muhim e jî. Ev na tişt hine îşaret xwe re nabin. Ji ber ku em di gemê de em zewarqê çûçik em wan nabînin ku li yanî binê seyare edwa keşfe cem e tune yanî îşixî tune em wan bibînin. Em wana dibînin bi îşixî ku li cem wan heyî. Îşaretê didin we. Yani her her baxîrak, her gemiyak, her zewreqek ku em îşaretê dibînin em zanin ev gemiya çi karî dike. Ev baxîra çûçik e, ev baxîra mezin e, ev baxîra nikane munawara bike. Yani her gemiyakê îşaret çirana xwe muheded hene. Gor va îşaretana em bi şev dibînin em karin halê va baxîrê teqîm bikin. Hûn dikarin kaptan, kaptan hûn meselen tu gem, gem kaptanê gemiya mezin î. Baxîra mezin î. Dema ku we haleteke vî rengî dît heqê we heye, mafê we heye ku hûn mudaxile bikin? Erê kek dibixwîn. Erê qanûniyen û exlaqiyen heq e ti ji gor qewanînê dewlî enî her kes musaedê bixwaze di behrê de tu wan musaede bikî. Koçber be, seyad be, ne muhima min e ku ev koçber e ev seyad e. Ev talî benî adem e di behrê de musaede pê gerek e û ez alî wî bikim yanî. Yani heta ku ez ez gemiyekê bibînim û ez nikanbim jî halî wî bikim, lan dibê qanûn dibê ku tu lazim hîla yani musaedê wan bikî, bes taqemî xwe, taqemî baxîrê xwe tearada xeter nekî. Bes tu nîde em bê nîde îstîxasa û destres tiştînî ji bawaxirê dor xwe re, tiştînî ji xefr sewahil ê nêzik re heta ku yek dige vana. Bes lê tu lazim e vana înqaz bikî. Baxîrên mezin min xwest tenê bizanibim ji ber ku bi rastî zindan tê de hene gemiyên mezin ku hûn dajon yan jî gemiyên polîsan di nava gemiyan de di nava hûn baxîran de hebs heye polîs hene. Di gemê hane em dibê ê rikaban de evê evê passenger ship evê ku rikaban tîne hebs tê hene lê ev gemê hane em bê kargo evê ku bidaa tînin tê tune ne seraheten. Lê ku haleke tar e çê dibe û tu mutterî kesî girî yanî tu hindirkî tu digî hindir û tu qîfesa digirî. Bes ke hebs tune ê rikaba de ê ê passenger de hebs heye. Te min re cihê meraqê ye bipirsim tu çawa bûyî kaptan? Walla kek dil bixwîn ez ez li Sûrî bûm tu re ez çûm Cezayir. Aha. Bi Xwedê ez emrê min 16 sal bûn min behr dî xetra yekê li çûme Latiqiyê. Tirse behr bi tirse dibêjin. Tirsa behrê heye؟ والله em niha hû bûne bes nisb deh bi tirs bû serahaten yanî bi tirsa tiştekî nî li ser me ez ji ez ji Kobanê me ez li Reqê îş dibûm dûra çûm behrê tiştekî nû bû yanî bes ku dûra wext dime wext darê bi tirsê naheseyî lê hema pir xeter li ser va zewar pêkî pir xeter e me bi erebî jî bang şand ez bi kurdî jî min bang şand. Yanî ez hêvî me enî kesek nê. Havînê dil bi Havînê jî moc hene lê mocê xwe çişkî ji ê zivistanê kêmtir in. Aha. Zor zor spas ji bo van zanyariyên te mala te ava û koçberên ku niyet kirine jî niha li te gudarî kirin û vê gotina te jî cidî bigirin 100%. Kaptan Sultan Bekir ji Kerem ke. Kerem ke. Ev ev cîhane ez li Wehranê ev bajarê Wehranê deh salan li Wehranê. Aha. Çi ye rewş li wir çi ye? Ez deh salan li wir îş dibûm. Ez di ûr di navbanda Cezayirê û Fransa û Îspanya û Îtalya ez pênc salan dişuxiliyam. Yanî wek em dibêjin ez ne pêk pêk ez moc moc ew mentiqê nas dikim. Ev ew ew mentiqa xeter e. Yanî me bi xwe zewar yanî belem didîn miletê tune ne. Milet ji berê de dimire li wê derê bes niha bi îtîbaran îlam ser ew kiriye. Ew ew mentiqa xeter e û ji ber heta jî mentiqa ku Wehran vê li vê doziya parî yanî Parîs Taniye enî îsabat jî lê pir in milet teşrîh jî dikin seraheten. Yani ez wî bajarî ez şara şara nas dikim ez xweşik nas dikim. Tu nesîhet nakî ku xelk biçin wê derê yanî. Me hinek vîdeoyên wan derxistin rewşa wan gelekî xerab e. Gelekî xerab e erê gelekî xerab e. Walla ez ev nakim ji ber ku Ne li ji Wehranê darine hîcarê menatiqê ku jê derdikevin jî ez mentiqê xwe şik nas dikim. Yanî mentiqa em bê çiya lê hene, mentiqa xetera û îsabat lê hene û pir mentiqake ne baş e ku miletê werde were derkevê. Mala te ava Kaptan Sultan Bekir ji bajarê Abnêra yê Danîmarka. Ser çavan ser gelek spas te re gelî.